Weqfa Ermenên bajarê Amedê bi navekî din jî Ohannes Ohanyan. Bêguman çîrokek wî yê dûv dirêj heye yê Gafûr Turkay. Ew Ermenekî Kurdistanê ji Sasonê, ji Êlihê, ji Batmanê, ji Sasonê van salên dawî bi xwe hesiya ku ew nasnamekî wî yê cuda heye û li xwe vegeriya. Tu bi ser çawa hatî? Ser çawa ne îşî sax Di serî de wextê ku te li hewşê nihêrt te çi hîs kir? Te got ev hemû ê me bûn yan na? Miheqeq. Hemî ji me standin. Hewce nake em bêjin ji xwe ve em mekan dibêje. Yanî Ev kevir. Ez bala xwe dime te, tu hingî hatî li wê rûniştî awha li van kevira dinihêrî, awha li vê mîmariyê dinihêrî. Yanî wekî ku bêje Kekê Mehdî tu zanî evan hemî evan hostayên ermenî çêkirine yanî ji bo ku ke ne wisa bêje. Gafûr Turkay, Tu wek kurd mezin bûyî heta dewrekî jî lê tu ji malbatekî ermenî bûyî. Bavê te Hecî Mihemed çû hecê jî û hê jî misilman e û te vê taliyê dînê xwe jî degiş kir, tu bû xirîstiyan, te navê Ohannes Ohanyan jî li xwe danî. Welhasil ne ku ez bêjim em ji devê te sekin hinekî wî çîrokê. Keko mala mala we ava ji bo ku we gazî me kir. Çaya te bila çawa be zin? Çayekî misilmankî? Misilmankî. Ji ber ku meha Remezanê em ancak çay bidine te. Belê belê. Belê qurban. Weke ku te jî got mala we ava ez we gazî min kir ez hatim hewşê vê hewşa xweş. Malbata min berê tev Rebetê jiyane. Rebetê gundê Sasûn e. Gundê Çiya ye. Berê soykirma Ermeniya, qirkirina Ermeniya li wê derê jiyane. Maleka xurt bûne. Maleka Çi dibêjin ji malbata we re? Axco jê re dibên Xaçîk, navê kalkê me herî mezin. Li wê derê hê jî navê Erda û Ewka bi navî tê gotin. Eva sed sal, 105 sal, 110 sal jî derbas bûye. Gundiya ana jî gavê dibên Bêdera Axco hê jî bi wê bi wî tên naskirin. Belê. Malbat zehf mezin bû ewî şaxî. Piştî ku 915 de ew qirkirina Ermeniya piştî çêbû malbatê teva dikujin. Kes namîne yanî teva sê heb zarok difiltin. Belê. Ew sê zarok jî wan dikine misilman. Yanî yek jê bavê bavê min e yanî ewê ku difiltin. Û pişt re ew zarok hêla dibin deştê. Ew zarok li wê derê êdî najîn. Di hêla dibin deştê li Mîlka heye, Apka heye. Li gundê Alî Bekirxan dibêjin Kaniya Henê. Kaniya Henê. Li wê derê dijîn. Li wê derê merivê wan hebûn herhalde. Ew zarok ka îja ji xwe re lê dixin bi piya. Bi zaroktî û bi piya tên. Ewana jiyaneka weka bi ermenîkî zehf îdî nedîtine ew zarok. Ê bavê min çêbû, bavê min not û şey 86, 87 salî ye. Ew ya tev bi bi ew ka misilmantiyê mezin bû. Yanî piştra em çêbûn misilmantî. Tabî ev ya qiliç artık. Bi tirkî dibêjin ya qiliç. Ê ku ji ber şûra filitîne. Filitîne yanî. Bermayê ber şûra ya. Ê bermayê ber şûra. Ew sê zarok dibine misilman. Piştre mezin dibin, deh 15 sal derbas dibe bi ser soyqirimê ve. Îdî bûne mezin bûne, zewicîne, zarokê wan çêbûye. Mesela apekî me navî Gerebêt bûye, piştre kirine Silêman. Wî kirine misilman. Navê kalkê te çi bûye? Navê min jî Ebraham bûye, jê re dibên Îbrahîm. Ebraham bûye Îbrahîm. Îbrahîm, Gerebêt jî bûye Silêman. Silêman. Û Tûmas jî bûye Temo. Temo. Temo, jê re dibên Temo, te dî bi kurdî dibên Temo. Ji Temirxan re dibên Temo, e. Yanî ê Tûmas bûye. Ema ev her Tûmas û o Gerevê dibêm ya deh 15 sal derbas bûye, mezin bûne, ji zarokê wan çêbûye, zewicîne. Dîsa jî rojek gundiyê wan hema ji kêfa re dibên wela tu gawirî ji Gerevêt re bûye Silêman a. Dibên tu gawirî û lê dixin û dikujin. Berê te dî çe'lê genim hene li gunda çe'l hene. Lê dixe wî dikuje yanî. Dibê wela tu gawirî. Yanî deh sal, 15 sal bûye misilman jî ji van misilmanê cîranê wan re têr nake yanî. Dilê wan rehet nabe yanî. Dilê wan rehet nabe yanî. Temo jî, Tûmas jî berê li wan gunda xelk çû hêlê, hêla kewa ewka wextê ku te dî berf merf nêçîra çûne hêlê. Ew jî dîsa ê gundiyê wî dîsa. Lê dixin wî dixin nava xwe wî dikujin. Bêkes in jî, kes tune werhasil. Wî jî dikujin. Dibên dibên tu gawirî yanî dibên tu têra wan nake ew misilmantî. Kalên bi tenê dimîne. Kalê min ê Tûmas pîreka wî piçeka jineka li ser xwe bûye. Zarokê xwe direvîne diçe binxetê. Wan direvîne dibe binxetê. Dibe îdî ez di nava van misilmana de nasekinim. Yanî em çiqas jî bin misilman Têr nake, wê zarokê min jî bikujin. Erê. Wan dibe. Ê Gerebêt jî Îbrahîm zarokê wî digire nava mala xwe, di nava malekê de mezin dibin. Bi zehf êsîrtî û bi zehf belengazitî û bi zehf birçîtî mezin dibin yanî. Yanî bavê te, kalê te, zarokatiya we li ku derbas bû? Li Kaniya Henê? Zarokatiya min li Kaniya Henê derbas bû. Ê wan? A wan li Balika heye, Mîlika heye, li ev gundê Kaniya Henê ne. Li wê derê, li wê navendê bûne. Bûne misilman, bavê te bû misilman, wek ku bavê te niha jî nimêja xwe dike, rojiya xwe digire, em bêjin na bû çû hecê jî yanî çû hecê jî hat. Çû hecê jî 10 15 sal. Tu wek Gafûr Turkay piştî wî çi bû wesîle ku tu dînê xwe de gişkî tu werê astekî ku tu bî serokê Weqfa Ermeniyên Amedê. Çi bû sebeb yanî ew dibe çi ew şikestin li ku derê çêbû? Keko şikestin ewha çêbû. Cînarê me û gundiyê me û ê misilman nehiştin ku em ermenîtiya xwe ji bîr bikin. Heqeten nehiştin. Çimkî çima nedihiştin? Ewan e bi awakî bi me dane jiyandinyê. Çima? Insan tu em bên tu em zarok in. Zarok tevî bi hev re dilêzin. Demek tu zarokekî neas bûyî yan na? Yanî ez ne bawer bim ne zarok me ama mesela em bên çar pênc heb zarokê misilman a ê kurd a. Bi hev re ew bikin. Ew zaroktî ye wê bilêzin wê li hev xin bikenin ew ne. Deh deqê din wê wê şerê xwe ji bîr bikin. Me bala xwe me di zaroktiya xwe de viya dî. Yanî deh heb li wir em deh heb bûna yek ê ji me re te dît bên bisilmênî. Ev ê ku bûne misilman ji wan re dibên misilmênî. Li wî welatê me wisa digotin. Çi wext gavê şer çêbûwa, şerê nava zaroka, ew zarok tev li min dihatine hev. Tev bûne yek, ez bi tenê dimam. Têr jî tabî lêdan jî min dixwar. Eziyet û zehmet û ewka mezin jî min dikir. Yanî ji hev ditirsiyane lê keysa xwe li te dihanîna. Keysa xwe li min dihanîn. Di ê mezin de jî mesela bavê min jî em Te ji xwe nepirsî te negot çima ez yanî. İşte wextê ku ez zarok bûm me vêya pê nizam te got ya kingê tu bê. Tabî di nava mala me de jî her gav me zanibû ku em ermenî ne yanî. Tamam misilman ne ama Bavê te çawa behs dikir? Mesela hinek malbat hene di Kurdistanê de ku vê paşiyê wê bûne misilman. Yanî zêde naxwazin van mesela xeber didin. Çend malbat li ba me jî hebûn dema ku ev mesele vedibûn Xwe ker dikirin, mijar diguhertin, nedixwestin ku li ser vê meselê were axaftin jî yanî. Ew ya bawer ke ev ê ku bûne misilman li vî welatî tev ew ya wisa ye. Çimka çim ditirsin, ew ya ji tirsê ye yanî. Naxwazin çimkî wê zehmetê, wê zorê, wê ewkê eziyetê li çavê xwe dîtine, ji zaroktiya xwe dîtine. Dîtine, zarokê wan jî dîtiye, mezinê wan jî dibîne. Mesela yê mezina jî yanî gavê ku em bên li cîkî te dî berê li gund bênder hebûn. Ser bênderê zilam ji xwe re sohbet dikirin û zilam çûn paşê radibûne hev û dengê xwe ew dikin şer dikin. Wî çaxê jî dîsa gavê en gotina herî baş gavê ku ew bûwa te dî dîsa misilmantiya wan li bîra wan dixin. Mesela ew gerebêt apê min nî gerebêt kurekî wî hebû rehma Xwedê lê be Reşo apê Reşo. Apê Reşo misilmantîk herî baş dikir. Zehf misilmantîkî dikir. Mesela lêka em bêjin misilmanek rojê pênc caran li mêj dike. Ew ê xwe bi şev jî ber destê sibê radibû zikra dikir ji xwe re. Ji xwe re di mala xwe de yanî hewqa misilmanekî baş bû. Rojek li bênderê ew û gundiyê xwe ew dikin gundiyê wan heye Hecî Elê herhalde ew jî mir. Bêga miriye ez bawer im. Zarokê wan jî em tev hevalê hev in yanî. Radibûne hev. Ka îca çi minaqişe dikin radibûne hev. Divê Hecî Elê ji divê reşo reşo divê ez ê hebekî li te xim divê xaçê te ji bin çengê te bikeve. Înca kurê wî jî kurê reşo jî hergav jê re digot babo digot vê misilmantiya hişk neke. Em çiqas jî misilmantî bikin di çavê van camêra de em gawir in. Em ne em misilman em ne misilman in neke. Digot ara tu digot tu komûnîst î tu nizam çi yî ji kurê xwe re digot. Înca ku Hecî Elê wisa kiribû zehf xemgînî zehf stûxwarî hate tê malê. Ê bavê min îca. Yanî em av em bi ava zemzemê jî xwe bişûn. Em bişûn dîsa jî. Em dîsa di çavan de filan e ku dibêjin. Filan e û yanî gawir in. Ji bo ku ha ev jî heye. Her gav di gundekî de sê malê ê ew kebûne. Her gav ew mal xîzmetkarê wan misilmanan bûn. Her gav ew mal xwarina xwe ji wan re çêdikirin. Her gav xîzmeta wan de bûn jî dîsa gavê ku ji wan aciz bûna gavê aciz dibûn. Qehwe çî û avdan çî û. Gavê aciz bûn digo ken. Mesela wextê ku te biryar da tu herî dînê xwe de gişkî. Bavê te wek heciyekî, wek nimêjkerekî, wek çi bertek nîşanê te da? Jiyana Ermeniya li çawa ye û çawa diçe, çawa tê, îbadeta wan çi ye, rabûn û rûniştandina wan çi ye, heta wextekî min nizanibû. Dama bi zehfî bi kurdîtî çekî me xwe diparêst. Bibê nebê, tabî wî çaxî berî hejdê çi heştê Eylûla heştê Eylûlê heştê tedî ew fraksiyone bûn û atmosfereka wisa kurd bi xwe ve dihatin. Ew atmosferê de jî piçekî em mezin bûn. Ez hatime vê derê li vê derê Surp Giragos Ermenî Kilîsesî. Mesela li vir zewicîm mala xezûrê min ji xwe li wir bûn. Wî çaxî cemaet hebû, wî çaxî dîn adamî hebû, dêra em jê re dibêjin ê ku îbadetê dida kirin. Çi wextî ku ez ketime nava vê meselê hinekî din zehftir. Çûn û hatina me û Stenbolê jî çiqas çêbû. Çiqas em çûn bi wan re em rabûn rûniştin me vê peyvê kir û vê xeberdanê û vê niqaşê û van ew ka me çiqas kir daha zehftir me xwe nas kir. Kurd jî miletek mezlûm in, di cenosayda de derbas bûne, hatine asîmîlekirin û hê jî asîmîle dibin. Yanî ev muqederat yan jî çarenûsa hevpar di navbera Kurd û Ermeniyan de têkiliyan qewîntir nekiriye biya te na? Keko ez wa ji te re bêjim. Mesela tu dirênî li Ermeniya, em bê li Yahûdiya, em bê li Êzîdiya, tu dirênî ê ku ne misilman in, ê ku misilmantî ve negirêdanîne. Meriv gavê li wan dirêne. Heqeten çiqas jî eziyet hatibe, çiqas jî zehmet çêbûbe, ya kuştin ji destê yekî ji wan nayê. Xerabî hetayî dikarin dîsa nakin, nikarin bikin. Ama Kurd ti rast e zehf zehmet dîtine, zehf bin hewqa sal, hewqa bi hezar sala belkî sedsala ev zehmet wek da. Ama çi wext ku mesela gavê soyqirima Ermeniya çêdibe ti dirênî ew jî digirine pişta ê Tirka. Çima digirine pişta Tirka? Çimkî Bi hev re dînê wan yek bû. Rastiyek heye em gelek ji te hez dikin. Ez sax bim. Rastiyekî heye heqeten hûn di îşê xwe de jî saxlem in, hûn di karê xwe de jî saxlem in. Îja hinek mêvanên min wextê ku tune vê hewşê ez hinekî pirsên klîşe ji wan dikim. Ez ji te bipirsim ez bêjim bajarê te kî ye tê bêjî Êrîvan. Na na na. Bajarê te kîjan e? Ya bajarê min. Bajarê xewn û xeyala te. Bajarê xewn û xeyala min. Hayestan e? Ya muheqeq Hayestan tesîreka mezin heye ama Dîkrana Gêrt ku hinek dibên Amed hinek dibên Diyarbekir ew jî bajarekî heyla We dît bi zimanê xwe got Dîkrana Gêrt ku dibêje Amed e. Qehremanê te kî ye? Qehrem Wala qehremanê min bi rastî Hrant e yanî Hrant Dink? Hrant Dink e. Çima Hrant Dink e? Aha qehremanê me û Ermeniya zehf hene. Hrant zimanekî wisa hanî ku rehet rehet karibû Diyalog çêkire. Diyalog jî çêke û bindestî û zilm û zoriya ku li Ermeniya çêbûbe eynî wisa li Kurda jî dibe, em bê li Ereba jî bûbe, li Êzîdiya jî bûbe. Tarzek û stîleka wisa bi însanetî dihanî ji ber ji ber wê qehremanê min piçekî Hrant e. Hrant e. Tu bi Ermenkî dizanî yan na? Bi Ermenîkî qet min nizanibû ama ana piçiko piçiko zanim yanî zaf hindik zanim. Me li vê derê qursek çêkir ji bo em hîn bibin. Ew jî li vê derê ti carna nabe tav yanî tu zanî reş û şar tarî ye û teperep e. Stranbêjê te kî ye? Ya stranbêjê min Aram heqeten helbestê hem bê ermenîkî hem bê kurmancî pismamê me gelek xweş dibêje. Mesela gerebetê Xaço mesela dengî wî zehf xweş an diçe perçî wî zehf xweş in. Ama tiştekî xerîb e gerebetê Xaço Mesela zaroktiya wî tev di nava Kurda de û ewkê de derbas bûye. Erê bo mala Reşkotî yan. Nava Reşkotî biley dere. Tev jî tedî wî çaxî li ser Kurda hev dikuştin li serî kulam derdixistin. Weka ku zehf tiştekî baş kiribin. Ew jî Heylo heylo şevra benê. Yani heqeten dest dengî wî zehf xweş e. Mamê Girabêt e. Li ba te ciyekî wî taybet jî heye. Heye heye. Lê dema ku em bi hev re dihatana wiha li ser Di seyarê de dengê Mihemed Arifê Cizîrî a hendek çûyê min digot a gola Mihemed Arif. Got ez gelek ji dengê wî hez dikim. Bi rastî jî hezkirina min hema bû du qat ji te re hema di nav erebê de ha. Îja ez li bendê bûm ku tu bêjî dengbêjê min Mihemed Arif e. Wellahî yanî. We dîsa milliyetçîtî kir te çû aram û aram û kirapêt. Ka Mihemed Arif? Mihemed Arif jî û mesela Kawîs Axa, mesela. Ew perça wî heye dibê Çemê Çetelê. Dengî wî ne zaf xweş e ama Şivan zêde zêde xweş dibêje. Gavê dibêje ez ji xwe derbas dikim. Na wallah Şivan gelek stranên wî yê şoreşgerî heye gelek ez hez dikim. Lê bawer ke jî Kawîs Axa xwezî Şivan wê negota xalo Çemê Çetelê. Çemê Çetelê Şivan dengî wî daha xweştir ji min re xweştir. Dengê te çawa ye? Dengê te ji bo helbestan baş e qasê Na na wallah zaf berada ye. Ez xwedê dengê te yanî ji bo kilaman nizanim lê ji bo helbestan baş e. Kilamê ermenikî gavê gudarî dikim zaf tesîra wan li min çêdibe heqeten. Dilê yeman. Zaf dilê yeman mesela. Dilê yeman. Tu zanî mesela dilê yeman çi ye? Axçîk. Axçîk keçik e. Meqamê wî gelek xweş e. Tu zanî ew dilê yeman ji kur derketiye? Ermeniyê Urfayê wextê soyqirimê de wan dibên ya diçînin tehcîrê û di rê de û ji xwe re wê perçê gotine û ji xwe re çêkirine got. Li ser xwe gerandine yanî. Di dawî de çi dixwazî bêjî? Hewşa me weka ku dizanî ji xwe hewce nake em bêjin. Kevir kevir dibêjin ji xwe yanî. Aha lê dinêre yanî keenehu qaşogirav ya ve hemê ostayê me Pismamê me yê Ermenî çêkirine vê mesajê tu didî min fêm kir yanî. Gelek spas ji bo tevlîbûna te sohbetek xweş bû. Temaşevan ezîz bi vî hewayê em hatin dawiya vê xelekê jî. Îro mêvanê me Serokê Weqfa Ermenîn Amedê Birêz Gafur Turkay bi navek dî jî Ohannes Ohanyan bû. Sibê di xelekekî din de dîsa bi kêfxweşî û bi enerjiyekî xurt em ê dîsa li pêşberî hev bin. Heta wê demê her şad û bextewar bin. Her tişt bila bi dilê we be.